Ez girtina dezgehên ragihandinê wekî Orient û Rûdawê girtina wan ez cihê şermezariyê û rûreşiyê dibînim û bi rastî evana kiryarên gelekî kirêt in di meselê siyasetê û di meselê ragihandina azad de. Di demekê de ku ya ku tê ya ku jê re tê gotin rêveberiya xweserî ne tenê bi rastî ragihandin li cem wê qedexe ye belkî kurdayetî bi xwe qedexe ye û hemû çalakiyên ku bi nav û nîşana proja netewî li cem wê qedexe ne. Yek cara hinek ji wan dibêjin belkî Kurdistan bi xwe muamere bê li ser proja wan proja netewa demokrat. Em vegerin li Efrînê çi dibê? Li Efrînê darê zorê zêdetir e, li Efrînê dijwartir e, li Efrînê îro rojane rojana kadirên me tên girtin, rojnamevanên me tên girtin, çalakvan û nivîskar in tên girtin. Îro li vê derê jî endamên ENKS'ê, çalakvanên me yê xwedî dîrok tên girtin. Evane hemû dikevin xizmeta dijminê me de, di xizmeta rûreşa de, di xizmeta têrorê de bi rastî. Em di wextekî de îro em şerê hebûn û nebûnê dikin. Em em wekî milet, wekî milet, wekî xak û niştîman îro em di şerê hebûn û nebûnê de li hember Tîrora DAIŞ'ê û şofînîstên ereb yê ku va rojana em li ser ji wan dibihîzin ku çawa dijî proja netewiya Kurd in. Lê belkî belkî tê bîra we ew belkî ew ji xwe re dibêjin ino ev proje divê bê rawestandin, proja me ya netewî nayê rawestandin. Bi hîç awayî proja netewî nayê rawestan ji ber ev nav û nîşana xebata me ya ji berî 50 salî û ji 50 salî vir de em ê berdewam bin li ser vê projeyê û ev proje nav û nîşana xebata me ye. Û em ê berdewam bin tê de di hemû wara de warê ragihandinê.